Her girêdayî mijara cezakirina miftiyê berê yê Sûriyê Ehmed Hesûn û dosyaya dadweriya veguhêz li Sûriyê niha parêzer Emran Mensûr ji Fransayê tevlî me dibe. Kak Emran tu bi xêr hatî. Hikûmeta demkî li Şamê dibêje cezakirina Hesûn di çarçoweya dadweriya veguhêz de ye. Ji ber ku roleke mezin ya Hesûn di tawanên dema şerê navxweyî de hebû. Nirxandina te ya destpêkê derbarê vê yekê çi ye? Helbet wexta kêfa me ro gelkî dê wexta kesên sûckar bin û hukm bibin li çi alî be jî ji çi terefî be wê kêfa milet bê û kesên ê viktîm bûn jî wê wê wek bê aramîk çêbibe dilê wan de. Evana xwedî sûc in gelek kuştin kirine lê bi rastî me ro dibêjî jî du wecih re rê hene. Du rê hene ji vê edaletê re, edaletek rê ji xwe girtî gi perşak tenê vê edaletê bike û kesê rejîm tenê be. Lê em zanin kesê îro ser hukm jî ew jî sûckar in, gelek ji wana sûckarê enternasyonalî ne jî û di hundirê Sûrî de ne jî û gelek ji wan heta bi vîdeo jî yanî me dîtin gi çilo kesin heta Sûrî kuştine çi yanî çi birayê me ne elewî bin, çi dirzî bin û çi heta kurdê me jî yanî Divê em ji bîr nekin ev kes in îro li ser hukm in, gelek ji wana serokê van fesalê ev ê îslamî ne, heta ana jî dadgeh nebûne. Ev jî sûcekî pir mezin e bi rastî di di ser mavê mirova de jî ev ana jî dadgeh nebin. Lê ji alîkî din jî de helbet edala întîqalî ye weke vê sîstema a yanî întîqalî ew jî demkî ye. Ev jî di ana di rêk zehmet e Sûrî di rê gelek li gelek edalet yanî bi rastî tune heta ana Em bibînin destûrek tune, tiştekî wilo li ber çava Sûrî di nerîna wek ragihandinê wilo spî dike, tune Sûrî heta ana kesek îdare dikin giş berê irhabî bûn, berê terorîst bûn, îro ro hatine rûniştine li ser masê û wan Sûrî girtî yanî îdare dikin. Teban bi demekî enternasyonalî yê tişkî ecêb e ev kesin terorîst hatine îro ro Sûrî hukm dikin. Lê Mesela dadgehê, mesela 2500 qadî hene li Sûrî, belkî bêtir kêmtir 50 qadî, ji wana belkî 60 qadî derketibûn derve, gelek ji wan venegeriyane û venagerin jî bi rastî yanî weke têkiliyê min bi war hene. Ji ber ku heta ana dadgehin êg em bêjin edaletê bînin li hundirê Sûrî tune ne. Kesên sûckar heger li ser hukm bimînin û li ser wek Mesûliyê bimînin nekarin bi rastî îdare bikin û dadgeha çêkin yanî. Belê kek kek Emran ji xwe yanî ev dawiya dawî niha ev hikûmet ji aliyê Neteweyên Yekbûyî jî ve wekû pênasîn pê hatî kirin wek hikûmeteke rewa û hikûmet bi xwe îro Şamê yanî hinek karbidestên hikûmetê ji ajansa Nasar gotin ku dadgehkirina kesên wek Hesûn û berî wî di vê dema dawî de li gor standard û pîvanên navneteweyî ne yanî hikûmet argumenta wan ew e ku Çi pîvanên ku li ser asta navnetewî dimeşin ew jî di van di vê çarçeweyê de dimeşînin. Ereb dibêjin û gotinê me nî qanûnî hene bi erebî dibê kelam heq yurad bihê batil yanî tiştê ku çê dibin ne rast e helbet dîsa dubare dibêjim kêfa me gişa tê gi kesên wilo sûckar bên hukimkirin û bên cezakirin lê wexta gi kesê gi ew bi xwe hukim bike û ceza bike ew bi xwe zalim be ya wî bi xwe sûc kiribe gerek ew jî yanî heger edale hebe gerek ew jî bê cezakirin yanî helbet rejîma Esed û kesê du wî dijî cerîmetên pir mezin kirine sûcên wan pir mezin in gerek bi rastî jî hukm bibin lê ez ê tişkî bêjim belkî di rojên pêş di wê çêbin ne ana belkî jana çend salê dijî bê nerîna min de ev dadgeh ne wilo çêbin wek em dibêjin dadgehên wilo enternasyonalî û bi rengekî edalet çêbibe wê wed'ê Sûrî bêtir têkeve tengayê de wê yanî heyfilanî wê vegere û nerîna min de heger milet bibîne ku sûcê wana yanî ev kesên xwedî sûc neyên cezakirin berê xwe bidin enternasyonalî û herin dewletin ecnebî karibin îca mavê xwe bistînin. Ji ber wilo Yani kek kek Emra min dixwest yani wekû alternatîv yani niha gelek mafnas jî behsa ev tiştê got dibêje dibêjin yani li Sûriyê wekû peyamnêrê me jî got hene tirs hene ku evana bibin dadweriya tolhildanê yani heyf ji xelkên ku bi ser bi ser rejîma kevin de dihatin naskirin were stendin. Alternatîv çi ye bi rastî ku ev ev tişt li Sûriyê nebe ev hikûmeta demkî rêkeke siyasî yanî vê dadweriya veguhêz nexe qalibekî siyasî de. Eger em bi zelalî bêjin sûc ê enternasyonalî jî yanî ev dewletin ê mezin in jî bi dema van kesa kirine heta ana li ser hukm hene. Taban herêk berjewendiyê wan hene. Û ana ev yanî rûniştina me îro bi we re ne cê van pirsayî bi rastî lê barê mezin li ser enternasyonalî ki dema van kesa dikin heta ana û divê em nas bikin yanî ev kesê ki li ser hukm in ew bi xwe zanin ki ew sûckar in yanî berê çend serokê fesîla hene heta ana sûckar in ji qibelê Brîtanya ji qibelê enternasyonal Amerîka heta ana yanî gelek sûckar kirine Amerîka em pê zanin her şeş meha teqrîrek heyî ji bo bine ev rejîm kare îdara Sûrî bike yana ev karê ki dibe li Sûrî Ji aliyê dadgehê de evaya karekî bes aramî dibe wek rengekî yanî bes yanî bes hinek xelkê bisekinînin wan bilehînin li ser tiştin meztir dibe li hundirê Sûrî yanî ji aliyê dewletê êge Sûrî îdare dikin helbet em zanin pê yanî kesên li ser hukûmin jî destikin di destê hikûmetê ê li dora Sûrîn yanî lê em ê bêjin bi zelalî heger ev ji aliyê dadgehê de heger dadgeh wilo bimînin û ne musteqil bin û di rengekî tenê de bin Wê wed'ê Sûrî bêtir xerab bibe ji ana wê bi rastî jî wê wê heyf bên hilanîn û belkî jî pir mezin bibe ge dadgehên enternasyonalî çê bibin weke tecrûba Rewenda be ya weke tecrûba Erjantîn be ya heta a ge Cenûb Efrîqya bi jî Belê belê kek kek Emran bi rastî bi rastî ev mijar jî mijara dadweriya veguhêz li Sûriyê mijareke dûdirêj û aloz e lê em hêvî dikin di rojên pêş de em bêtir bikar bitar û mafnasê din behsa vê yekê bikin birêz Emran Mensûr parêzer ji Fransayê gelek spas bo beşdariya te.